Bawera wan bû Barzan ew hevrengêt siruştî kirin Kiristiyanên devera Barzan. Gorgîs û Henna rûniştvanên gundê Kiristiyannişînê Bêdyal li devera Barzan. Mîna piraniya rûniştvanên wê deverê li van rojên destpêka biharî bi evîndarî mijûlî serûberkirina raz û baxên xwe ne. Evîna ku Barzan binyat bû danay binyatê pêkve jiyanê. Zêdetirî 100 sal berî niha Ebdulselamê Barzanî bo avakirina civakeke mirovdostane ku tê de kerameta mirovatiyê ya parastî bît giyanê lêbordeyî êkdî qebûlkirin û pêkve jiyana aştiyane di nav xelkê devera Barzan cêgîr kir. Piştî ku Ebdulselam li sala 1914 ji aliyê Osmaniyan ve bi heceta damezrandina dewleta serbixwe ya Kurdistanê hate li sêdaredan Şêx Ehmed Xudanê Barzan ev binemaya hizrî bi awayek bikiryar kir ku bûye beşeke giring ji ferheng û kulturê xelkê devera Barzan. Daha mal reis ailamed lêra lêra med rûniştê. Bas bi zorî mesel em zorîn ku bîne heme zor bêdiyalî zor in. Hindekê li Diyana, hindekê li Şeqlave, Şeqlave, hindekê li Ankaway. Yê belaw bû. Nexwe hemû hemû bêna we dibine zor. Pêkava jiyan zorê xweşa nav miletê. Qedrê maş zor e. Nik mala şêxê qedrekî zor me yê hey. Yani xudanê keyfê me hatê Henûkeş Serok Barzanî her sewiriyê. Li jêr wê bandora hizrî de giyanê birayetî û pêkvejiyana aştiyane di navbera pêkhateyên ayînî çêbû. Bê cudahî, mafê cêbicêkirina erkên ayînî bo misilman û kiristiyan û cihûyan ferahem bû. Di heman dem de her sê pêkhateyên ayînî li erk û maf de bi awayek hatin êksankirin ku bûne tewawkerên êkdî li binyatnan û birêvebirina jiyanê. Lêre li Barzan, şînwarên kilêsa û kinişt li teniş mizgeftê belgeya pêkvejiyana aştiyaneya bawerdarên wan ayînan e ku bi dirêjahiya dîrokê bi sedema hêrişên dijminî beşek ji kiristiyanan û cihû neçar bûne navçeyê cêpêlin. Edalet ya hebî li Barzan nisbet her sê dînaş ferq û cudayî nebiye, heq laykî baya êdî ew sahib heq biye. Hû li ber hindêş rastî yanî mesîhiyet evêt ku li devera Barzan tijîn ke gundê wan e wekî bê diyal wekî gundekî dîl pişt çiyay saf mesîhî bîne û heta li Barzanîş xelkekî hebî mesîhî biye û oncû bîne. Yani şêxê Barzan pi şêxê xwe yê danay. Yani çitof meselen wekî qîsekê yan wekî haxamekê ku rêzê lê bigirin şêxê Barzan li wan masterê danay yan. Yani her meşakîlo ew ku heta ya dînîş heba ya dayîn nenik şêxê bû helketin. Piştî serhildana bizava rizgarîxwaza Kurdistanê bi rêberatiya Mistefa Barzanî wî bi nemayê pêla xwe ber bi hemû wêzgehên bizavê havêt. Mistefa Barzanî ferhenga lêbûrdeyî êkdî qebûlkirin û pêkvejiyana aştiyane li hemû navçeyên Kurdistanê cêgîr kir. Bi taybet li serdemê şoreşa mezna Eylûlê li salên şêstê hemû pêkhateyên ayînî û mezhebî û neteweyiyên Kurdistanê li jêr çetra şoreşê kom kirin. Bi deyan xebatkar û têkoşerên wan pêkhateyan giyanê xwe kire qurbanî bo rizgarî û serbixweya Kurdistanê, serqaflê wan serkirdeyê Kiristiyan Hurmizê Melik Çekoyî. Mirovêt ayîniyêt edyanê dîşêt payeberzêt lêre hebî. Wekî meselen li nav Mesîhiya yanî qîs Dawûd Barzaniyê hebî zor teranîm û ev tişteyê danay. Yanî mistewayekî ilmiyê zor biye li yê hebî. Yanî navdar biye. Mesîhiyet êreş wefa bîne beramber Barzan. Yanî ev derdeserî û nexweşî û nehametî bi ser Barzan hatey, ewanî ji beşê xwe yê dîti lê. Wekû dirêjedan bi rêbaza Xudanê Barzan û Mistefa Barzanî, Serok Mesûd Barzanî bi awayekê pere bi ferhenga lêbûrdeyî û pêkvejiyanê de heya bûye ferhengê hemû gelê Kurdistanê. Her dîsan li dema nivîsîna destûrê Êraqê li 2005 ê, Serok Barzanî bûye bergirîkarekê bihêz li maf û azadiyên hemû pêkhateyên ayînî û mezhebî û neteweyî ku bi hewlên berdewamên wî maf û azadiyên Kiristiyanan, Êzidiyan, Şebek û Turkmanan û tev pêkhateyan li destûrê Êraqê hat cêgîrkirin. Niha jî Papayê Vatîkan dikare li ser vê mêvandariya taybet a Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bo hemû cîhaniyan şahidiyê li ser wê binemaya aştiyaneya pêkvejiyana Kurdistaniyan bidet. Elî Faxir, Kurdistan 24, Devera Barzan.